Hûn ê li dinyayê tengahiyê bibînin, lê dilewir bin, dilgeş bin, dilşa bin, netirsin, mêrxas bin, şêr bin, pêhlewan bin, ji ber ku ez li hember dinyayê bi ser ketim. Ev eyeta, ev gotina me hînî çi dike? Me hîn dike ku li ser rûyê vî erdî tengahî hene. Ev gotina me hîn dike li ser rûyê vî erdî nexweşî, êş, kul, derd, zehmetî hene. Û hevna jî gî girêdayîne biyolî loş va. Lê zehmetiyên din jî hene, tengohiyên din jî hene. Hew tengohîna girêdayîne biyolî derûnî, derûnî yanê nefsî. Yanê tengohiyên derûnî û giyanî hene. Hewna çi ne? Xemgînî, tirs, Tenîbîn û hinek din jî hene lê ez ê ber vê siyê û tene bisekinim. Demê ku tu xemgîn dibê an tu ditirsê an tu bi tenê dimînê diyalî derûnî û di giyanî de tu reh dibê, tu rast tengahiyayî tê, tu diwestê. Lê demê ku tu rast vê hemî tengahiyîna hat Ji te tê xwestin ku di gotinê Îsa Mesîh înê bola xwe, ji ber ku got, Hûn ê li dinyayê tengahiyê bibînin, lê dilgeş bin, dilşa bin, netirsin, ji ber ku ez li hember dinyayê bi ser ketim. Îcar ji te re got tengahî hene. Êş hene. Bi te re gul ser vî rûyê erdî ki tişt heye. Heta kuştin jî heye. Heta kuştin jî heye. Belê got çi? Got wê we ji kinîştan bavêjin derva. Got erê wextik wisa tê. Got çi jî? Got her kesê ku we bikujê wê guman bike ku xizmetê ji Xwedê re dike. Xizmetê ji Xwedê re dike. Îcar heta kuştin jî heye. Ji re gotiye, li ser rûyê erdê her tişt heye. Lê, demê ku tu rast vê tengohînoyî tê, demê ku tu rast vê meselnoyî tê, di aştiyê Xwedê de bimîne, di aştiyê xwe de bimîne, netirse. Wê çanê wek firt tenê, wek birîska li hember wê tengohîna biskine. Birîsk demê ku li derekî dixînê êgir pê dixînê. On hildiweşîne, on xero dike. Îcar demê wê tengohîno nêzîk jiyanê te dibe wek birîsko. Li hember wê tengohîno bisekine û êgir pêxîne. Bi dilşahî li hemberê bisekine. Got çi? Got şahiyê Xwedê hew hêzê me ye. Îcar hêz di şahiyê de heye. Hêz di şahiyê de heye. Şahiyê Xwedê ew hêza me ye. Erê. Îcar bila kes we nexopînê û ji we re nebêjê, Riya Îsa Mesîh riya gula ye, riya gul û yesmîna ye, riya rihan e, riya her tim tê hingiv bixwe, her tim tê li ezmana bê. Na. Îsa Mesîh xwe bi xwe bi te re dibê li dinyayê hûnê tengahiyê bibînin û hetê we bikujin jî ji bo behweriyê. We got. Ji bo behweriyê we ê we bikujin jî. Îcar di rêkê de her tişt heye. Bi milet re, bi mirovan re dilrast bin û wek gotin dibêjê wê gotinê bêjin. Rêkê nekin gul. Erê. Ji ber ku jiya ne her gav hêsan e û tengahî beşik ji jiyanê mirov e li ser rûyê vî erdî. Carek din ez ê vê gotinê bêjim. Jiyan ne her gav hêsan e. Tengahî beşik e. Ji jiyanê mirov li ser vî li ser rûyê vî erdî. Erê. Îcar em ê gotinê îsoyînin balê xwe, tengahî hene, êş, nexweşî, kul, şer, kuştin, her tişt heye. Lê li yolî din dîv ro di cih de dilî me hênik dike, dilî me geş dike, dilî me xurt dike, ji me re dibêje ez bi ser ketim. Yanê bila hîn bi israr bin, bila hîn bi hêz bin, bila ev tengahî we nêxîne erdê, we neşkîne. Ji wê tengahiyê ji xwe re bikin hêz. Erê. Îcar jiyan ne her gav hêsan e û tengahî beşik ji jiyanê mirov e li ser rûyê vî erdî.